Leyla şehit. Şer şere, mere yan jine. Nîşan bi dest, Leyla min e. Polaye dil, wek asîn e. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Leyla min e. Leyla welêt. Wê dil li min kir ar û pêt. Mizgîn li Kurd roja me têd. Dijmin ji tirsan maye şêt. Leyla çi ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Stêr ji ezman hate xwar. Zer bûn li min bax û bihar. Rabin ji xew ey xwendewar. Tev mêr û jin bibine şiyar. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Da ser te taca erde şêr. Navê te dinivîsim bi zêr. Jin nû dibin wek şêr û mêr. Leyla çi ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Leyla keça mîtû me da. Canê xwe da diber me da. Bijîn heçî kocan fîda. Xweş bin ji te jar û geda. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Leyla delal û pir çeleng. Leyla ciwan û şox û şeng. Xwe daye kuştin wek bileng. Şerê li nav Kurd daye deng. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Leyla çıra xaşevreş e. Wê rû li Kurdan kir geş e. Kuştin bi me Kurdan xweş e. Zordarî dîna meş e. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Bi wê li Kurd rom bûye şev. Jin bûne wek Leyla me tev. Îdî nema hêjaya rev. Ey Kurd de destan bidine hev. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Divêm li pey te bêm ez jî. Çi bikim bi vê jîna rijî. Xwînê nerêjî napijî. Leyla bijî Leyla. Leyla çi ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Pir şerm e ey xortên ciwan. Keç bêne kuştin pehlewan. Hûn jî temaşa kin li wan. Rûmet çi ye ey xwendewan? Leyla çi ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Êriş bikin rengê ziya. Zû derkevin jorên çiya. Bigirin li ber dijmin riya. Ka hor ûmîd ûmîdiya. Leyla kî ye? Leyla jin e. Leyla min e. Leyla min e. Leyla bijî
سد آفرین ji bo me bûye ol û dîn dîsal min derbûn birîn heta ceger min bûye xwîn Leyla kî ye Leyla jin e Leyla min e Leyla min e